Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de Kurdiyar Direyayê bore me. Rojhilata Navîn di nava agirekî pir germ de ye. Di nava vî agirê de hemû şîroveka diyar dikin ku Rojhilata Navîn têye guhertin. Gelo cihê Kurda li ku ye? Bakur Rojhilatê Sûriye bi taybet. Ji bo nirxandina van mijaran bi me re rêzdar Arşek Baravî, zimanzan, rewşenbîr her wiha jî berpirsê Bîroya Yekitiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê li bajarê Amûdê. Em xêrhatina we dikin mamoste. Xêrindar bin, spasdar bin û spasdariya we spasiya we dikim li gel serkeftinê. Belê, rêzdar Arşek em gelekî kêfxweş in ku hûn mêvanê me ne. Spas. Bakur Rojhilatê Sûriyê weke Rojavayê Kurdistanê tecrûbeyeke ji 2012 dest pê kiriye ta roja îro jî berdewam e. Hûn vê ezmûnê çawa dinirxînin? Bi rastî gava meriv dibêje hin xewn pêk tên, hin hêvî pêk tên. Ev yek ji xewn ê girîng, ji hêviyên girîng ê gelê Kurd bû ku pêk hat yanî. Belkî Bi kêmanî 100 salê din jî tecrûba Gulo, derfeta Gulo ji gelê Kurd re neyê. Bi taybet kesekî ew hêvî nedikir ku me Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet Rojava, parçeyê biçûk ji Kurdistanê ku ew bibe kilît, ew bibe mifte, ew bibe vekoka çareseriyekê ji Kurdistana giştî re. Hêviyekê yanî çareseriyê û hêviyê ji Kurdistana giştî re ku yanî bîr û ramanên navnetewî, hizirên navnetewî, lêkolînên navnetewî, nîqaşên navnetewî li ser maseyên xwe rojane doza Kurdan bîne ser ziman. Başûrê biçûk Rojava bû yanî bû ev kilît, bû ev mifta girîng a çarenûs yanî. Ne di hesabê siyasî de bû Na, na, ne di hesabê siyasî de bû. Ji bo wilo yanî dîwarê dagirkera hejiyan, dîwarê neyaran hejiyan, dîwarên tirsê. Berê Kurd li cem wan miletkî ê girtinê bûn, ê kuştinê bûn, berxê ber kêrê bûn yanî. An jî pê berjewendiyê xwe bi wan bi kar tanîn, ê got kirin sîxur û altaxê xwe yanî. Di dîrokê de hen jî yanî gava ez bêjim wek Hesen Xêrî wan hen jî. Lê ana nema. Ana tirs di dilê wan de çêbûye. Dîwarê tirsê di orta wan û Kurdan de hatin weşandin. Bi taybet jî ev gavaya destpêkê di nav gelê Sûrî de çêbûye. Ev şoreşa Sûrî yanî em dibêjin ev qeyrana Sûrî bi borîn ku dest pê kir di 2011 de ji Der'ayê heta gihîşte hemû bajarên Sûriyê û ev 14 sal berdewam kiriye. Encama wê ji 2004 de gava ku Kurda bi wan hin Pirsgirêkên ku li stada futbolê çêbûn, nijadperestî tê de peyda bû ku rejîmê pişta hin erebên wek xwe faşîst girt û kurd bûn gorî, şehîd ketin tê de. Gelê kurd gava rabû peykerê serokatî xistin, yanî serokatiya a Sûriyê, serokkomara Sûriyê xistin Abdesed. Nizanim paytextên cîhanê hejiyan. Ku Kurd karin yanî çi hat bîra cîhanê? Dîroka Mezopotamyayê kevnar, dîroka Kurda li serdema Mîtan û Medya de. Belê. Hate bîra cîhanê û çawa paytextê wan hejiyan, tirsek çêbû. Kî karê peykerê van setemkara bixîne yan? Gelê Sûrî bi xwe jî matmayî ma. He matmayî ma. Evêna ew tirsa di dilê miletê Sûrî de hêlanî, ev dîwarê tirsê hilweşiya ji pêşe wan hat hilanîn. Ji loma gava ku çilo li Der'a rabûn li Sûrî gişî rabûn. Dîwarê yanî ezmûn berî hebû. 2004 bû weke bingeha bihara Ereba. E ewê ewê jêr ava kir. Ezmûn li ser me hat avakirin. Ew bi xwe lîskek bû. Pîlanek bû li ser tunekirina Kurda bû di Rojava di beşê Rojava de yanî. Lê bi ser neket ew pîlan. Bi rastî hin destan hewl dan di nav Kurda de jî bi şaşî ku vî tuxumê heyvanê azadiyê ku di dema bê de hêviyekê çêdike dikira hinek Kurda ji dest xwe berda. Hinek siyasetmedarê Kurd, partiyên Kurd bi şaşî. Mijûl bûn an jî dan dû berjewendiyê xwe dibe ku bi mebest be dibe ku bê mebest be. Lê ana cudahiya di nav. Ku xwendinek wan jî bi xwe. Dibe ku cudahiya di navbera şaşiyê û çewtiyê de me re nas bike. Yanî şaşî bê hemdî ye tê bûrandin bes çewtî nayê bûrandin. Ew ê ku serbûriya wan in tecribe heye û dîsa dikin ew dibe çewtî ew ya bi rastî ew bi mebest e. Belê. Belê, Rêzdar Erşek me behs kir no şoreşa wek Rojavayê Kurdistanê tecrûba ku çêbû. Tirkiye gelek hewldan kirin ku vê tecrûbê ji nav bibe. Efrîn dagir kir, ji xwe şeşemîn sal vegera dagirkirina Serêkanî û Girê Spî jî îro em tê de jiyan dikin. Gelo Tirkiye dikarîbû vê projeyê ji binî rake an jî ew xewnê ku dixwestin pêk bîne? Yanî Tirkiye aneka hewl dide gava ku ser wê xelkê yanî qeyranên xwe yê hundirî derdixe ji derve. Qeyranên hundirî derdixe derve wê Kurda yanî Kurd li ber çavan û Kurd metirsiyeke jê re yanî Kurd wek wek yanî ew kabûs e ew şevpestê gotê xewna rejîma Tirkiyê ne bi şexsê Erdogan de ye. Rejîma Tirkiyê yanî Kesayetiya rejîmê bi xwe de ye. Di kesayeta rejîma dewletê bi xwe de ye yanî ku çawa ye ku Kurd di başûr de Tecribak bû, ezmûnek bû. Tev ku ana başûr bûye weke bazarek wan jî. Bazarek wan î him a siyasî û him a bazirganî û him yanî li gor berjewendiyê xwe wê digerînin jî lê dîsa jî bi tirsin ku deverek din beşekî din ji Kurdistanê dibe metirsî jê re ji ber di hundirê wê de Kurd pir. Pirsgirêka wan neyta wê û çareserkirinê tune ye. Heger hin serokatiyên yanî serokkomarên wê nî kevnar jî hewldan ew tune kirin. Wek Ozel wan yanî. Ê ji bo wilo avaya bûyî pirsgirêkek ê wê çilo bike bê hemdî xwe, bê guhayê ji tirsa xwe, ji qevzik û çirtkên ku didi xwe ji tirsa. Ji tirsa şîr pif dew dike yanî. E çilo dike hingî doza Kurda dike û behsa Kurda dike û şerê Kurda dike navê Kurda bû navnetewî. Belê. Yanî Vacî yanî xizmet kir ji Kurda re. Kagî ca Kurd karibin, Kurd karibin bilîzin, bibin lîstikvanên sereke li gor demê û vê propaganda Erdoganî ne yanî rejîma Tirkiyeyê ne yekser ku ji xwe re bi kar bînin. Yanî navê Kurda li kîjan komên civînên navnetewî hene ku Erdogan tê de rûniştî be yanî rejîma Tirkiyeyê serokwezîrên wan ê serok leşgerên wan ê şer tê de rûniştî bin jî tim dibêjin û Kurd û Kurd yanî ew Kurda tînin ziman. Dê me Kurd jî divê karibin gava yê gineyarê wan wan tînin bîra xelkê ku ew jî karibin bilîzin îca. Ew jî zanibin çi li dora wan tê kirin. Zanibin çi li dora wan heye û ji wan xelka re zanibin çi bêjin yanî. Yanî ava ji xwe re ava bikin. Ew bi xwe ez dibêjim derfeta mezin di dest Kurdan heye aneka di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ev şoreş şoreşek wek wê tune. Bi dest û niga divê Kurd li dorê vehewin û wê biparêzin, xwe di ber de bi kuştin bidin, xwe di ber de bi girtin bidin, xwe di ber de bi xeniqandin û fetisandin bidin divê bernedin ji dest xwe. Ji ber ev derfet nema vedigere. Çiqas kêmanî tê de hebin jî ber ev kêmaniyê me ne yanî di nav hemû mileta û hemû desaleta û hemû şoreşa de jî yanî kêmanî hene. Lê ev kêmasiyana me rê karê di nav xwe de çareser bike bi demê re mehek, di do, salek, pênc sal, sed sal lê bera ê me be. Yanî ne bindestê xelkê bin yanî bindestiya xelkê ne xweş e. Bi hezarê salan bindestî mane yanî. Vê xewnê bi hêvî me got ji dest neyê berdan yanî Kurd gerek bilîzin, zanibin bibin lîstikvan û ez hêviya me heye Kurd ana di vê dewrê de ne wek demê berê û tecrîbê berê ne. Ne wek wan şoreşê me yê olî ne û ê axetî û begitî û eşeretî ne yanî. Yanî Kurd bi Siyasetek Kurdî çêbûye. Siyasetek ne teng e, siyasetek berfireh çêbûye di cîhanê de lê hîn hesab hene. Hîn Kurd di hesaban de ne. Ji ber Kurd bi xwe bi xwe hîn bi hevdor di hesaba û kînê de ne yanî. Ev jî dibe tecrûbak yanî dibe çi dibe bahanak hicetek dikeve destê neyaran de. Him jî Kurd aneka çiqas karin bi demê bistînin baş e. Ev şerên cîhanî ki çêdibin yanî ev şerên ki cîhanê de çêdibin Ezmûnên şerê cîhanî ne. Yanî mizgî yanî wek dibêjê destpêkên reşpelên şerên cîhanî ne. Reşnivîsên şerên cîhanî ne. Çima? Yanî ana gava gil Kurwatya ev şerê Rûsya de Rûs bi Kurwat û bi Rûsya Ukranya Ukranya bibûrîn Ukranya û Rûsya. Yanî em dinerin ku Ewropa giş tevlî Amerîka û derdora wê pêr şer dikin yanî em bibêjin nebêjin yanî. Piştgiriya wê dikin leşgerî û alîkariyê dikin û heta di warê leşgerî de jî di nav de wek pisporî rolê dîtin. Ser axa Ukraynayê. Ser axa Ukraynayê. Hem jî aneka şerê ku aneka di Xezê de bû. Yanî ez dixwazim tiştekî pê agahdarîkê bidim. Ev qas sal yanî ev vê mijarê bi girêdayî. Ev qas sal Kurdan bi DAIŞ re şer kirin. DAIŞ tedî êrîşî Iraqê kirin, Başûrê Kurdistanê kirin û Rojavayê Kurdistanê kirin û Şengal û hatin li Sûriyê jî Reqa û Dêra Zorê wan stendin û li vê dekê bi YPG û YPJ û MSD yanî HESE QSD yanî bi rastî Hêzê Sûriya Demokratîk Xwe Sûriya Demokratîkê çilo rolek mezin lîstin heta çûn bi gaziya Şengalê bijî. Yanî lîskek mezin lîstin dûrê gerêlayên ji çiyayê azad da ketin di Kurdistanê jî yanî wan jî rolek lîst. Yanî ji ser Hewlêrê vegerandin. Me yanî rastî ne vana me re dibêjî yanî bi rastî hiqwende şer cîhanê gişî ana yanî koalîsyonek navnetewî çêbûye bi serkêşiya Amerîka ku hatine di Sûrî û Iraqê de şerê DAIŞ'ê demdirêj bikin ku wan şaneyên wê nîveşirtî jî qir bikin, biqelînin ku çikî nehêlin. Heta bi Taywan û Tayland, heya bi Venezewêla û Tanzanya dewletên kes nizanî ku ew xelkê ew ji bîr kirine, herkê û rolekê lîstin di şerê DAIŞ de. Ji bîr Îsraîl. Keskî bihîstî ku Îsraîl şerê DAIŞ kiriye. Îsraîl beşdarî vî şerî nebûye. Na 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 beşdar nebûye temaşevan bû. Belê sedem çi ne mamoste? Ha di vir de lîstikek heye. Îsraîl xwe a ji vî re hezir dike. DAIŞî kî ne? Yanî ez ne xwe dikim terefek ha. Belê. Bes pirsgirêk di ku de yî di Hizbullah Hamasê û Hizbullah de yî. Wextê ku Xezza talan kirin Filistînî li ber niga birin ew Hamasê DAIŞî di nav de ne. Rola DAIŞî ya ye. Ew teyarê DAIŞî ne pêlê DAIŞî ne. Îsraîlê li hember DAIŞ'a xwe xwe hazir dike. Ne diket DAIŞ'a navnetewî ku hesaba jê dikin bi qasî ku ew hesab ji vê dikirin yanî. Aneka cot dike, bajara bin erd dike, winda dike yanî. Xezê berbat kir û aneka ew Dahiye li Beyrûtê jî nehiştiye belê. Rojavayê Beyrûtê yanî xerbiyê jêr bijin wê dike nêtkirî ku wê jî tune bike yanî Avahiyên dehqat winda dike. Yanî hiqwanse salar û efserên û serkirdeyên Hemasê û ê Hizbullahê û heta bi ê Îranê jî destê wan de hebû ki giş kuştin û ev planên ku kuştinê ku di wan dike. Yanî ez ne dibê ne rewayê didimê û ne rewayê jê dixwazim ya distînim nadimê. Bes çi deverê dibe? Bes çi deverê dibe ez dibêjim yanî ino Dibe ku Îsraîlê gava beşdar ba bi koalîsyona navnetewî Amerîka re di şerê DAIŞ'ê giştî de nikarîba aneka hiqosî li ber xwe bide di wî şerê taybet. Ji ber wan jî mane ma ji bo çi şerê Hemasê kir gava ew êrîşa bi mitora gava ku xwe ser dîwar tenas kir yanî yanî ew êrîşek giran bû got şerê DAIŞ'ê de ba wê li ber niga çûba ya wê çaxê. Belê mamoste gelek şîrovekar dibêjin barbara Tirkiyeyê dibêje Îsraîl ber bi min ve tê wê axa min jî perçe bike. Gelo çi deverê de dibe Rojhilata Navîn bi rastî têye perçekirin Ji xwe min ê ev bigota ji xwe min ê ev bigota ya yanî min got Kurd gerek demê ji xwe re sûdê ji demê bigirin. Yanî gişte Kurd e hesaba dikin. Kurd çi hesaba dikin? Ji bo ku dem dirêj bibe em do em îro ne wek do ne û em do ne wek pêr in. Yanî roj bi roj çiqasî ev şerên bêhna şerê cîhanî li wek me got li xaka Xezê û li a Ukranyayê tê yanî yanî evana çi dikin ji me re demê didin me ku em jî karibin li hember van gurên har ê wek Erdo yanî rejîma Tirkiyê ku êrîşî me dikin bi hemû cureyê çekan, van dronan û dest bi qirkirinê kirin û hemû cureyên şer yanî şerê bejî jî kirine û şerê hewayî jî kirine û şerê derûnî jî kirine û şerê taybet jî kirine ê psîkolojî jî kirine hemû cureyên şer dikin yanî ême jî em demê karibin bi kar bînin ji xwe re divê de em rolekê bilîzin ji ber derfetek heye. Neytek navnetewî heye, mebestek navnetewî heye ku van baskên Vedayî û van nigên dirêj bibirin bixwesînin yanî wan basko dikin yanî wê Tirkî ne jê bêpar be. Yanî tiştê hundirê Tirkî dibe û Tirkî rejîma Tirkî jî xwe dibîne weke wehşekî, weke yamyamekî, weke. Nehengekî, hûtekî ku destê xwe dirêjî Lîbya dike û dirêjî Yemen dike û dirêjî Ezerbeycanê dike yanî ev Nagornî Qerebaxê dike û destê xwe dirêjî heta bi heta bi Okranya û Somal û Sudanê yanî heyet Okranya de beyreqdar şandibûn. Yanî bala xwe bide evaya bi dorê ye. Wê rojhilateke navîn yanî hin berpirsyarên ê payebilind Di Îsraîlê di berî demekê gotin û berê lêkolînera û dahûneran jî gotine, dahûrîner yanî ê analîzker yanî çi gotine wê rojhilateke nû çêbibe. Rojhilateke navîn wê tiştên tê dibe guhertin. Ew guhertinana ên wek Tirkî û Îranê ditirsin ku dewletnî din yan jî desaletên din, desthilatdariyên din wek Îsraîlê bibin kelem ji wan re yanî û Kurd di nêta cîhanî de ne. Kurd ew dihê yanî ê min li gor nerîna min di xwendina min de di dema bê de Kurd Rojava bi qeseda xwe ve yanî bû kakil bû motik ji ji guhertinê Rojhilata Navîn re û Sûrî guhertinên Sûrî û berfirehtir bibe bi Rojhilata Navîn evana dibin motik ev dibin hêza îtîmadê a Pişta xwe pê girêdin. Yanî wê evana hêviyekê ji Kurdan re jî çêkin. Yanî wê Kurd nema wek berê bimînin. Ne di vir de û ne di Bakur de û ne di wir de. Tirkî ji bo vêna gelekî tev digere. Gelekî tev dilive. Ev pirpenc yanî oxtobûtê ku pencê wî çê bûne ew û Îranê hêdî hêdî pencê wan jê dikin yanî hêdî hêdî destê wan dibirin wan basko dikin wan tune nakin. Belê yanî wan gelekî lawaz dikin. Tune nakin lê wan bikin wan bikin bê hêz nî ku wek wan bikin. Belê wan Ku ji berjewendiyên Ewropa û Amerîka re bixebitin. Belê wek Rûs wan jî Rûs wan jî bazirganên demê ne. Dewletên wek Rûs wan bazirganên demê ne di vî şerê navnetewî ê cîhanî de yanî. Ew dixwazin çilo bikin hima ji xwe re li kwî de nêçîrek hat berê tivinga xwe nîşan dikin belkî çivîkekî ji xwe li wir jî bikin. Ew ji hebûna xwe ditirsin. Ew ji hebûna xwe ditirsin. Belê. Belê Rêzdar Erşek ji weke Îsraîl jî diyar kiribû gotibû dem hatiye em li serê wî ejdahayî bidin weke Îranê. Eger baskeyê şikestin wê dor neyê ku Îran bixînin. Ya naxin Îran. Min divê em tişkî ji bîr nekin. Îran û Brîtanya, Îngilîz, du dewletên herî kevnar ji dîroka berîzayînê dimanin ser niga heyana. Ji bo wilo berjewendiyê cîhanî tê wan de hene. Aneka yanî pêşberk munafese di orta herdua de ye, hevrikî di orta herdua de ye. Yanî ev siyaseta ku tê lîstin tê dibe siyaseta Îngilîz. Mere mere xwe ehmeq neke. Mere xwe xwe nezan nebîne yanî. Yanî ev Îngilîz plansaziyên ku datînin ew ji siyaseta cîhanî re raser in yanî. Ew plana datînin. Destê wan tê de dirêje ye yanî di vî warî de. Gava ku wilo dikin di vir de Îranê nabe ku bi derbkir here. Yanî tê bîra we gava ku demekê Bêzanta yanî bibûrîn Yonana dema kevnar de wan jî Îranê dagir kiriye û karîbûn giş bistendana ji wê demê. Wextê paradîs gotina paradîs ku ew çiyayên parparî ku giş gulê rengareng bûn ku ê dabitê Yûnanî efserê wan gotiye piştî şeş meh hatî gotiye ku min zanîba wê leşkerê Yûnanî wilo li paradîsa bikin min Min dagir nedikir Îran. Ema Îran giş dagir nekirin. Tune nikarî min bikirina. Nikarin van dewletê wilo tune bikin. Lê wan wan biçûk bikin. Wan perçe bikin. Wan qels bikin. Yanî wek ereba rolek wan tê dibilîzên. Tacîka û bilociyan Azeriyan rolek wan tê dibilîzên. Kurdan rolek wan tê dibilîzên. Zanê çilo bikin. Wan bikin nexweş, welatên nexweş. Yanî parçeyên nexweş, dewletên nexweş û biçûk ji bo bi awan bikin. Ji bo ji bo bi awan bikin û bi xwe vebilin. Û pê Îranê re dor ne pê Îranê re Îranê re. Yanî hîn Îran dawî nebûyî jî êmê pêşbîniya min hîn Îran bi dawî nebûyî jî yanî wê dest bi Tirkî jî bibe. Yanî hinek dibêjin piştî Îranê Tirkiyê êm ez bibim hîn Îran bi dawî nebû jî wê dest bi Tirkî. Belê mamoste mebesta te li ser van guhertina bi çi şêwazî ye? Te got Îran e dûre Tirkiye ye. Yanî van dewletan weke perçebûn be an jî sîstemek nuh tê de ava bibe? Sîstemek nuh wê bê avakirin wê dewletê nehce tê de avakirin. Yanî bes e. Ji hev têr bûn. Yanî aneka di di siyaseta navnetewî de gava serokek. Serokkomarek dimîne demek dirêj ji bo çi biryar danîn du dewre ne sê dewre ne zêde çêne. Gava dimîne dimîne di wir di pîr dibe ew ya îca çongê xwe berdide zû îca nema karûyê rahêne. Yanî ana Pûtîn bûye pirsgirêkek di Rûsya de nema karûyê rahêne yanî. Zor dibe. Îca dewlet jî gava wilo kevnar dibin di herêmê de berjewendiyên heft dewletên zilhêz hene. Zilhêz ê pîşesaz. Sînaî, Evana cîhanê li gor xwe eyar dikin û li gor xwe dipîvin yanî. Evana berjewendiyê xwe ana di xelkê cî didibînin. Yanî di herêmên Kurda de di her çar perçeyê Kurdistanê de xelkê cî xelknî dilsozê welatê xwe û xaka xwe ne. Gava berjewendiyê wan di wir de hebin wê ev xelkê cî biparêzin. Ana bala xwe bide, berjewendiyên Amerîka û Ewropa giştikî û ê Tirkî jî di başûrê Kurdistanê de parastiye. Tu pirsgirêk tê tine. Iraqê pirsgirêk tê de heye ana vay Amerîka neyt kirî 2025 ji Iraqê de Eylûla wê bikişe. Çima? Lê ku ji Kurdistanê nakişe ji Iraqê bikişe. Lê cihê xwe ji Kurdistanê ew baregehê xwe ji wir nakişîne. Çima? Cihê herî ewle Kurd in. Yanî xelkê cî ne. Wê li vir jî, li Rojava jî û li Bakur jî û li Rojhilat jî wê Kurd bin. Wê ew jî berjewendiyê xwe van kurga Kurdan re heya demeke, heya çend sala wan jî bikin hêzek û bi wan re biparêzin xwediyê cî. Yanî nikarin Îrana bînin, Îraniya Farisa bînin di beşê Kurdistana Rojhilat xin û pê berjewendiyê xwe parêzin. Nikarin Ereba bînin di Rojava xin ya di Başûr xin û berjewendiyê xwe parêzin. Nikarin Tirka bînin di herêmê Amedê û û Serhedê û Şirnexê di deynin û pê berjewendiyê xwe parêzin. Wê bi Kurdê wir biparêzin. Ev sîstema heyî bûye asteng pêşiya berjewendiyê van dewletan. Erê erê ev bûye asteng ev sîstemana ji ber ev sîstemên heyî Îran bi Kurdan re hev nake. Tirkî bi Kurdan re hev nake. Iraqê heta niha jî bi Kurdan re hev nake. Tev û tev ji xwe Sûriyê wilo. Di vir de ewan neyt kiriye ku Kelemekî din di çavê rojhilatê de yanî dewletê rojhilatî ê komunîst de çêke yek didî bingehek wan ê komunîst e bo ku Rûsya wan wê kî be li pişta Îsraîl ê me ez dibêjim yanî xwendina min jê re yanî ne dewlete kurdî lê wê hêzeke kurdî xurt çêbibe ku bibe baregeh a berjewendiya û a şerên dema bêyî dûdirêjî ji dewletên Xerbê û ji dewletên van dewletên zilhêr zilhêzî wek Amerîka re yanî Belê. heft dewletên ê pîşesaz. Belê mamoste Aşik me behsa Başûr, Bakur Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê dikir. Tecrûbeyeke ji demeke dirêj de ye Tirkî tevî êrîşê xwe ev îdare nexistiye, ji ji nav nebiriye. Û nikare bixijî. Lê belê îro metirsiyên hene tim dewletên mezin ji weke Amerîka, Ferensa dibêje Kurd ne yek in, Kurd ne yek in. Di vê mijarê de metirsiya neyekbûnê çi ye û çareserî çi ye? Metirsî ji neyekbûnê nemaye. Yanî vana plansaziyê xwe yê ku danîne ji dema bê re neyekbûn bû yanî ew diyaloga kurdî û kurdî meselen di Rojava de kirine tişkî duwanendî yanî sanewî. Ew jî bi demê nalîzin weke dewlet. Erê yanî ji xwe bi demê dîzin ew jî. Kirine duwanavendî yanî çilo kirine ê duwanendî yanî ji wan lazim bibe wê wan bigihîne karin wan bigihîne. Ji wan lazim nebe karin bi beşê heyî li ser erdê dixwazin. Yanî hêza eskerî ew qewete qesedê. Ez ne dibêm PYDê û ez ne dibêm TEV-DEMê ev hêza siyasî ne û ez ne dibêm MSDê ku ew temsîla wan. Ez dibêm ew qesedê dixwazin. Li ser erdê. Û wê bi qesedê re. Û ji bo wilo General Mezlûm Ebdî kirine mînak, kirine mînak, siyasetê li wî vedigerin, askeriyetê li wî vedigerin, diplomasiyetê li wî vedigerin, gişt li wî vedigerin. Yanî çilo ye wê bi vana çareseriyê xwe li gor xwe datînin. Yanî nema wê hîn li bende ene kesê bin ku hîn hêzek xwe çêke û hîn ji nivê zanîn ku ew nikare tê hêza çêke û ew pêşmergeyên roj jî ku dibêjin mesela 5000, 6000 wê çi bikin yanî di parastina welata de yanî yanî ew jî nema guh didêne bes ku ji wan lazim bibe yanî hiştine hiştine bilêta dema bê bilêtek ji xwe re ji bo wek kertekê ku dema bê bikar bîn yanî ema ana Hemû tedbîrên xwe, tidarekên xwe, danûstendinên xwe, plansaziyên xwe ji dema bê re gava gidatînin. Li ser qesedê ava dikin. Piştgirê li ser rewşa nuha a siyasî û a eskerî nuha li ser vê girê didin yanî. Belê mamoste. Wê vê xurt jî bikin û wê vê av jî bidin. Ew dibêjin yanî ana Amerîka gotiye ez ê 2025 ji Iraqê bikişim lê 2000 heya 2026 Em ê Sûrî vekişin. Em ê Sûrî ew jî Wê negim giş vekişî û baregeh ne xwe çi bikin. Yanî ji zû divê ne dibêjin. Çilo yê yanî meydanê ji hevdor vana nahên, meydanê ji Rûsya re vana hene û ji Tirkî jî re vana hene. Qîma wê nayê ki Tirkî bibe biryarê ji Tirkî bistînî ya recê ji Tirkî bikî ya tiştan ji Tirkî bixwaze ya ji Îranê bixwaze ya ji Rûsya bixwaze di vir de û berjewendiyê di vir de hene. Ji bo wilo Amerîka û Ewropa Bi xwe di deverê de. Bi xwe di deverê de ne, nehiştine ku hîn di riya Rûsya re. Ana Rûsya dixwaze çilo bike, dixwaze tiştna bide Tirkî, wê razî bike ku wê bîn alî xwe de ku para wan bêtir be. Wek şerê cîhanî ê nefsî çêdibe, ê psîkolojî çilo dibe, ê veşirtî. Yanî ana şerê cîhanî de dî ku para şêr a Îngiltera bû, para dîk A Fransa bû. Para a hirçê a Rûsa bû. Ne wilo ye. Ha, Rûs tim para hirçê dixwazin yanî. Yanî bê xisar divê tiştekî ji xwe re bistîn û her li rûnê bixwe yanî ew xurê ye dixwe yanî. Birçî ye. Car dijî ana wilo ye. Ti carî Amerîka Ewropa Tirkî û Îranê nahêlin ji Rûsya re. Gava çilo Rûsya nêzîkî wan dibe baskê wan. Ana ji ev ceza Îranê û Tirkî ku nêzîkî Rûs in ha. Pere mere ji bîr nekin. Belê lîsta ser di aliya. He, ji ber ew Rûs car dijî gidibe a dawî di mêzênên navnetewî de ê dewletî de te nas kir car di şirîkê hev hemû deveran. Para hevdû didin hevdû. Hevdû naxeydîn. Dewletên zilhêz hevdû naxeydîn. Şerê hevdû dikin, pêşbirka wan heye, rikeberiya wan heye lê hevdû naêşîn. Belê, Mamoste Erşek ji xwe te behsa Rûsya kir, dixwaze di navbera rejîma Tirkiye û Sûriye de lihevkirinekê çêbike û ev şerê Xezza û Hemas û Îranê tev de derket. Gelo ev proje hîna jî guncaw e ya jî te wê ti hêvî jê hebe? Na. Tu zanî çawa? Berê çareseriya Sûrî bêyî Kurdan nabe. Bi Rûsa be wila bi rejîmê be an ne bi rejîmê. Bêyî Kurdan çareserî ji Sûriyê nayê danîn. Ev bûye xaleke girîng di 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 plansaziyê navnetewî de yanî. Yanî beşekî mezin ji Sûriyê neteweke duwemîn e, bêyî wê çareserî çênabe yanî. Nabe ku çareserî ji Sûriyê çêbû bi Kurdok berê veger nabe yanî. Û gefên Tirkiyê got bêje êrîşê bikim û Tirkiyê jî dixwaze ji xwe re tiştekî bistîne. Belê. Tirkiyê jî dixwaze ji xwe re tiştekî bistîne û Rûsan jî hewldana dike ku tiştekî li ser pişta Tirkî û a Sûrî ji xwe re bistîne. Lê ji xwe û Sûriyê re tiştekî li ser pişta Tirkî bistîne lê lê li ser hesabê Amerîka tiştekî bide Tirkî jî yanî. Min ne bala xwe bide wê çilo dike. Yani karin bêjin tayê çareseriyê mayî destê Rojava û Amerîka de. Yani zanî çawa. Bera tu carî û qet kes wan hêviya nebîne ku Rûs karibe ji ter tişkî bike û ji Sûrî tişkî bike. Rûs xwediyê para xwe ye. Tê bîra we mîna gelek in ku kirîn û firotina wê û dewletên ku ew li piştê bû çêbûyî û Çekoslovakya yek jê bû yanî. Got şev û rokê de heya êvara êj digona û dûr nizam bi çend milyon dolar qana bû. Bû çîk û zlofakî. Ay Efrîn li ber çava ye. Efrîn li ber çava hat firotin yanî yanî zani çawa ew a kirîn û firotinê yê berjewendiyê wê hene Sûrî ji xwe re kiriye çê dagirgehek dagirgehek mustamerek mîtîngehek çilo dike jê kirî ji ber bender yanî mîna kirîne balafirgeh kirîne metarat giştika hekê 50 sal û 49 sal û Yani ji xwe re kirîn û hemîm û hemîm û Tartûs û Banyas û giş kirîn yani ji xwe. Nerîna we de ji xwe re bi kar bînin ji bo wilo dîfaa wan dikin ne dîfaa rejîma Sûrî dikin. Belê nerîna we de Bakur Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistan bûye tiştekî yanî nima tê. Na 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 ev xetek sor e. A tunekirinê nema tune dibe. Tunekirinê nema tune dibe. Illa ku em xwe tune bikin. Ku em bi xwe bi xwe xwe tune. Belê bi şêwazî. Yanî aneka dibe ku sibê Tirkiye yanî bera avaya dengê me here QSD û MSD û PYD û tev demê divê hesab hebin. Dibe ku Tirkiye sibê û kir jî tedî çîkê wan çêkirin feyleqê wan çêkirin di nav Cêşul Hur de. Bidi van partiyên ENKSê û eskerkî giran bidi wan û biherin wan dagir bikin û hûn bibin hakim. Tedî Berî çend sala di gotinê ene kesê gotiye ew oso moso gotiye em karin rêveberiya Bakur Dibe ku lê dîsa jî wê berbatîk çêbibe lê dîsa jî windabûn çênabe windabûna vê rewşa heyî lê tenê wê zeîfbûnek çêbibe wê nexweşîk çêbibe wê bi derengketina hêviyan çêbibe. Belê. Pêkanîna hêviyan ku nêzîk pêk bên wê bi dereng kevin yani. Belê mamosta ez şeş xwe me vegerin deverên dagerbûyî. Weke Serê Kaniyê, Girê Spî şeş sal derbas dibin. Hûn li van devera çawa dinerin? Paşeroja wan gelo dagirkerî tê de bimîne an jî weke berdevkê Qesedê diyar kiribû gotibû wê vegere him îdarî û him jî siyasî. Ez tiştekî bêjim, tu xaknîgariyek gava ku tê dagirkirin û tê stendin ne weke tawlakê, masakê ya ya weke çentakî perayê ku Efrînê nikarin bibin Stenbolê û bibin Emerîka deyn. Belê. Û nikarin bibin Rûsya jî. Eger Rûs jî bistînin nikarin bibin Moskow. Efrîn li cihê xwe ye û Serêkaniyê jî li cihê xwe ye. Lê ew ê gitên, ew ê gitê de ne, wek girin berê ne tê de bûn hatinê, karin wê derkevin jî yanî. Ez vê hêviyê didim. Yanî tiştekî sabit di dagirkirinê de tune. Dagirker navê wan dagirker e. Yanî tên xwe tê dagirkirin. Çilo yê? Yanî bi erebî gava dibin istamar. Yanî Amarê tê dikin bi zorê. Yanî tiştê li gor dilê xwe tê de ava dikin ewro yê dagir dikin lê ew tiştê bi dilê wan nabe ji wê xaknîgariyê. Ne sûretê wê dişibe, ne xaniyek ana tê çêkirin çêdidî aneka mustamerata tê çêdidin. Ew xaniyekî tê çêdibin jî naşibin xaka Efrînê û naşibin xaka Girê Spî û naşibin dîkora Serêkaniyê. Tev diguhertinê belê. Diguhertinê, guhertinê demografî çêdikin, kesayeta dixînê lê Wê dem bê ku birra wan kesayet me ane Kerkûk û Mûsilê. Di dîrokê de berê rejîmên Iraqê kevnar lîske ku li lîstin Ereb gelek xistêne ne wilo ye. Belê. Lê guhertin çêkirin lê gava ku Kurd hatin meselê heya niha meselê çi nikarin çareserî bikin tev gi di qanûna wan î 119 çi qas dê jî 140 e erê erê kirin heye xwe ji ber din alî çareser nakin ji ber pirsgirêkin di wir de ne ew ê anîne wê çilo bikin wê wan jê derxin divê ew ê hatine. Divê vegerin. Vegerin cê xwe, divê jê derkevin xwediyê cî. Yani wek ana ev erdê me yî, xe xe zeviyê me yî gostendinê û danivan erebên xemirî giş dêrê anîne. Tu nas kir? Yani me ana ev xwe erebên xemir de hesa vir de, de amara vir de, hejmara vir de nayên hesibandin yani. Ji ber çi? Ji ber ev di yasayên cîhanî de hatine bi zorê anîne. Ji deverek din hatine. Ji deverek din anîne. Teadê ji bo ew jî însan li wan neyê karin wan vegerin cihê wan, cihê wan xweş bikin wiro û tiştekî jî bidin wan xem nake yanî. Ema ev erdane wê xwediyê wan vegerin ji ber xwediyê wan heta niha tenazul nekirin xwe jê dernexistin yanî. Yanî rewşa Efrîn Serê Kaniyê Girê Spî Efrîn û Serê Kaniyê bi hêvî me ge ge ku ev tişta zû bibe wê bibe. Lê ez bi hêvî me ge zû bibe ji ber bêhna dewleta jî fireyî yanî. Belê. Belê mamoste Arşek pirseke dawî. Weke ji bo penaberan eger hûn mesajekê bişînin, him jî ji gelê me re ku penaber di nav wan de ne, hûn çi dibêjin? Penaberên van deverên dagirkerî û penaberên ê Sûriyê giştikî em giş zarwê Sûriyê ne. Em ne ereb in, kurd û ereb û ermen û çerkez û û laz û û tirkmen û û siryan em giştik zarwê vê Sûriyê ne. Yanî em ji wê mejiyê berê derkevin hişmendiya berê. Lê giş zarwê Sûriyê ne, lê em bi hêvî ne li hevdu miqate bin, li hevdu xwedî derkevin. Ne wek ew penaberên me yê aneka Sûriyeyê ku bi ro pê di pirsgirêkên wan li Elmanya çêdibin û li Tirkî çêdibin, bi taybet Tirkî ew partiyên wan ê Nijadperest. Nijadperestên şofîniyên kevnar ew ê gurê mancon tidî zê a bi rûmadiyê ji wan dibêjin ku şerê wan dikin û dibê berra wan din dibê gepa me dixwe na ê me em giş zarê Sûrî ne em ê gepa xwe li hevdu par bikin em ê livînê xwe li hevdu par bikin em ê razanê xwe li hevdu par bikin welat giş welatê wan e ji vir heta Şamê ev penaberana û bi taybet penaberên herêmên dagirkerî ê Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî gerek heger Mere karibe rewşa wan ji ax wan xweştir a wan ji ax xwe xweştir jî bike bi alîkariyê wê çêtir be. Ji bo çi? Ji bo mere karibe hinekî ji wê derûna wan î mirî dagire. Ji ber welatê wan û warê wan çûye. Wê êşa hanê sivik bike. Ew êşa wan sivik bere zanibin ke ev jî warê wan e. Gava em dixwazin ew ji me çêtir bin û ji me têrtir bin û ji me xweşiktir bin, zanibin ku em birayê hev in, birexwe û birayê hevdû ne. Ev jî welatê wan e ne ew tenê welatê wan e. Belê, mamoste Arşek Baravî em gelekî spasiyar dikin ku tu mêvanê me bû. Spasdar im li gel serkeftina. Belê, li vir em digihên dawiya xeleka îro. Em spasiya rêzdar Arşek Baravî, zimanzan, rewşenbîr, her wiha jî berpirsê Bîroya Yekitiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê li bajarê Amûdê dikin ta xelekek din ta azadiyê. Hûn bimîn di nava xêr û xweşiyê de.